Tên mezin. Bismillahirrahmanirrahim. Sinc û axlaqê Pêxember aleyhî selat weselam gelî Mislimanan qencî û nîmetên Xuda li bendeyên wî pir û bêjimar in. Yek ji wan nîmetên mezin û giranbiha hinartina pêxemberan a. Nexasma hinartina pêxemberê me Hezretî Muhammed a. Ew pêxemberê ku Xuda wî ji bo hîdayeta kaînatê hemûyan şiyandiye. Qesr û koşka pêxemberiyê bi wî temam kiriye. Xuda wî di dem û çaxekî wisa xirab û çetîn û dijwar de hinart ku cîhan bi awakî xurt mihtacê rehber û xilaskerekî bû. Lewra wehşet û hovîtî, zilm û zordestî, qetl û kuştin, cerd û talan, bêpaskirina mafan, bi saxî kuştina keçan û gelkî hereket û bizavên dûrî mirovahiyê, adet û kevneşopiyên xirab civak dorpêç kiribûn. Heq û mafên kesên qels û jar dihatin bêpaskirin. Ji kevir û daran re, ji pût û seneman re, ji melaiket û cinan re îbadet û perestî dihate kirin. Dema ku Xuda Hezretî Muhammed bi pêxemberî hinart, wî li girava Ereban da. Di nav çend salan de guhertin û pêşveçûnên wisa çêkir ku ew di nav sedsalan de çênedibûn. Yekîtiya umetê saz kir. Wekhevî û dadiya civakî danî, exlaqên xirab rakir û exlaqên qenc xist şûnê. Şirk û pûtperestiyê ji holê rakir. Di şûna wan de dîn û oleke îlahî danî ku ew dîn çawa tê de yekîtiya Xuda hebû, wisa jî tê de destûr û zagonên ku heyat û jiyana mirovan ji roja çêbûnê heya roja mirinê bi rêk û pêk dikir, mirovan ji gemarî û qirêjiya cahilî û nezaniyê, zilm û sîtemkariyê, cerd û talanê, şirk û kufrê, tirs û sawê, bid'et û xurafeyan xilas dikir. Heq û rastî hat, batil û rêşaşî tepisî, civak Pak û paqij bû, nûr û ronahiya îman û tewhîdê pêşkêşiya wan kir. Beşeriyet û mirovahî di demek kurt de berjor çû, xwe gihand medeniyet û şarezayîkî bilind û bala. Hêz û qeweta misilmanan giştê xiste yek. Di zerfê seh salî de hêza misilmanan împaratoriya Bîzansê şikand. Hîm û bingehê Kisrayên Îranê rûxand, Sûriye, Iraq û Misir fetih kir. Sînorê dewleta Îslamê ji Oqyanûsê heta Maweraunnehrê fetih kir, fereh kir. Gelê xwişk û birayan, Hezretî Muhammed aleyhî selatû weselam di dîroka beşeriyetê de rehber û pêşewayê herî mezin a. Serwerê hemû resûl û enbiya û pêxemberan a. Em ummeta wî divê peyrewiya wî bikin, li pey rêç û şopa wî biçin, çawa ku Xuda jî di ayeta 21 ji sûrê Ehzab de gotiya, Gelî bawermendan, bi sond ji we re di Resûlê Xuda de, ji bo wî kesê ku qenciya Xuda û roja axiretê hêvî bike û zikrê Xuda jî pir dike, peyrewîkî baş û kamil heye. Her wiha divê em exlaqên xwe bikin wek exlaqên wî, lewra ew ji bo wî temamkirina exlaqên qenc û baş hatiye hinartin. Ji eshabên pêxember Enesê kurê Malik dibêje, Pêxemberê Xuda însanek herî comerd û destvekirî bû, însanek herî jîr û mêrxas bû, herî rast û durist bû, herî bi şefqet û dilovan bû, herî helîm û dilfereh bû, herî exlaqnerm bû. Yêtîm û feqîr diparastin, nandariya rêwî birçî û mêvanan dikir, pêwîstîkî mezin dida maf û jiyana însanan. Pişta xwe tazî dikir, digot, Min li pişta kî xistimê, eva pişta min a, bila were tola xwe bigire. Pir bi heya û fedî bû, rû nerm û helîm bû. Hezretî Aîşe jî gotiya, Pêxemberê Xweda ti car bi destê xwe li ti kesî nexistiya, ne li zaroyan, ne li jinan, ne jî li kola û xîzmetkaran. Ew ti car tund û dilhişk nebû. Sixêf û gotinên xerab ji devê wî dernediketin. Ti car li ser sifreyê eyb û qusûr ji xwarinê re nedidît. Heke dilê wî bipijiyayê dixwar, heke nepijiyayê nedixwar û dengê xwe nedikir. Li hember xerabiyê ti car xerabî nedikir, bexşandin û efûkarî dikir. Tim şikr û spasiya Xwedayê xwe dikir. Tewbe û îstixfar, talebe û daxwaza bexşandinê ji Xweda dikir. Hinek caran bi şev radibû wisa nimêj dikir heta ku lingên wî diwerimî. Dema ku me jê re digot tu çima ewqas eziyetê didê xwe? Ma Xweda gunehên te yên borî û yên ayende nebexşandiya? Di bersiva me de wiha digot, Ma hûn nahêlin ku ez ji Xweda re bibime bendekî spaskar û şikirker? Ji Xweda pir ditirsiya û digot, Ez rojê 70 car tewbe dikim û daxwaza bexşandinê ji Xweda dikim. Loma Xweda berê xwe daye û jê re wiha gotiya, Bêguman tu xwediyê xwe û exlaqekî pir bilind û mezin î. Hinekan pirsa exlaqê pêxember ji dayika me Aîşe kirina. Hezretî Aîşe gotiye exlaqê wî Quran bû, ew Quraneke zindî bû û li ser rûyê erdê digeriya. Gelê Mislimanan, bêguman îtaet û serkopiya ji pêxember re, îtaet û serkopiya ji Xuda re ya. Çiku Xuda wiha gotiya, Kî îtaeta pêxemberê min bike, ewî îtaeta Xuda kiriya. Her wiha peyrewiya rêç û şopa pêxember dibe sedemê hezkirina Xuda û bexşandina wî ya ji mirovan. Xuda di vê mijarê de wiha gotiya, Ya Muhammed, tu ji ummeta xwe re bibêje, Eger hûn dixwazin bi rastî ji Xuda hez bikin, peyrewiya min bikin, vêca dê Xuda ji we hez bike û gunehên we bibexşîne. Xuda her bexşendekar û dilovîn e. Heke em ji dil û can peyrewiya Muhammed Mustafa bikin, ti tirs li ser me namîne, çiku wê gavê em xwe bi kapê Xuda yê xurt û saxlem digirin, ew ben û kap jî ti car naqitin. Îmamê Bosirî di vê mijarê de wiha gotiye, Pêxember ji bo ummeta xwe ji Xuda dua xwestiya, vêca kî xwe bi wî bigirê, xwe bi kapek wisa girtiya ku tu car naqetê. Şêx Se'dê Şîrazî jî di gulîstana xwe de wiha gotiya, Çi tirs û xewfa dîwarê ummetê heya ku piştevanê wê yekî wek te bê ya Muhammed. Çi tirs û xofa mirov ji pêl û mewcê deryayan heya ku yekî weke Hezretî Nûh keştîban û qeptan bê. Xweda me giştan bigerînî ji hezkiriyê pêxember û ji peyrewên riya wî ya rast û durust. Amîn. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam kelamullahil melikil ezîzil ellam.